Destpêkê rêzgirtin giyanê pakê hekar heval û sînemakar hekar. Bi rastî hekarê împakt an tesîra wê ser me hemiya hebû ne bes festîvalê wekû heval û wekû birader tesîreke gelek mezin û îcabî hebûn nav me re me de. Hekar dilekê mezin bû, hekar hevalekê hêja bû, hekar xweşek bû bi me hemiya. Hekarê em mirov em gihandine yek karê de wextê me problem heye, wextê me arêşe heye hekarê em gihandine yek. Hekar wekû connectioneke mezin bû me hemiya. Û ev filme bi taybet gelek bo min giring bû bo Hekarî bi hat spasê festîvalê hatine nîşandan ji ber ev filme gelek çi jiyana Hekarî di filmê de hatine pêşandan. Çîroka hindek nexweşiya dibêje hindek xelkê dî wekû Yêzîdî bes Hekar jî wekû mirov bi çikatiyê xwe heta mezin bûye di val de mezin bûye ev ji çavê hatine dîtin. Weke dî wekû sînemakar û wekû festîval ji destpêkê heta weke heval Hekar hemû gava heval û hogir bû bo festîvalê û kar tê de kiriye bo filma jî kar kiriye û evro filmê nîşandana wê bû ew berhemê Hekarî bû.